Malpereke Farisî ragihand ku çekdarê YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve alîkariya grûpên çekdar yên Şîe û hin çekdarên Îranî û hêzên rejîma Esed di dorpêçkirina hêzên opozisyona Sûriyê de li Helebê beşdar in da ku çekdarên opozisyonê yên li bajarê Helebê dorpêç bike û dest deynin ser wî bajarî. Malpera raporên şer ya Farisî bi wêne, hevrêzî û hemahengiya di navbera çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, û çekdarên pasadarên Îranê û mîlîsên Şîe yên bi navê Lîwaya Baqir li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê dide xuyakirin û dibêje ew alî civiyane û behsa hemahengiya şerê Helebê kirine. Wê malpera navbûrî rapora xwe bi du wêneyan piştrast kiriye, yek jê wêneya Hac Xalid yê ku bi navê Ebû Hisên tê naskirin, serokê Lîwaya Baqir ya Şîa li gel çekdarên PYD'ê li taxa Şêx Meqsûd ku roja pêncşema borî hatiye girtin belav kiriye. Wêneya din jî ya Ebû Hisên li gel Qasim Silêmanî, serkirdeyê pasedarên Îranê ye, hatiye belavkirin ku ew di şerê gundewarê başûrê Helebê li dijî opozisyonê beşdar bûye. Ji aliyekî din ve çavkaniyekê ji bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ji ARK'ê re ragihand ku ev pêwendiyên PYD û çekdarên wê li gel grûpên Şîe yên bi ser rejîma Esed û pasedarên Îranê ve hene û beriya demekê jî PYD ciwanên ku ji bo leşkeriya neçarî li Efrînê girtibûn bi pasên rejîmê di riya bajarokên Nubil û Zehra yên Şîeyan re ji bo Helebê hatin veguhestin. Li parêzgeha Helebê niha hemû aliyên çekdar yên li Sûriyê tê de şer dikin û her aliyek dixwaze wê parêzgehê bi dest bixe, ev e demeke jî şerek mezin li wê parêzgehê di navbera hêzên rejîma Esed û milîsên wê û çekdarên Hizbellaya Lubnanî û çekdarên Îranî bi alîkariya balafirên Rûsyê ji aliyekî ve û her yek ji hêzên opozisyona Sûriyê û hin çekdarên tundrew mîna Cebhetun Nusra rû dide. Her wiha ev e demeke hin grûpên çekdar yên li Helebê taxa Şêx Meqsûd ya Kurdan li Helebê topbaran dikin û ta niha di encam de bi dehan kes bûne qurbanî.